Rojeva Enqerê qulipî ser encamên hilbijartinên Stenbolê. Di vî alî de him desthilatî him jî opozisyon ser daxuyaniyan daxuyanî didin. Serokê Giştî yê Partiya Gel a Komarê CHP Kemal Kiliçdaroglu heştê Evrêlê 2019 an serdana Seroka Giştî ya Partiya Baş Meral Akşener kir. Merhaba, hoş geldiniz. Navbera Kiliçdaroglu û Akşener de nêzî saetekê hevdîtineke taybet hate çêkirin û dû re jî her du serok derketin beramberî kameran û nêrînên xwe diyar kirin. Di rojeva her du serokan de jî bervêdanên dengê betal û hilbijartinên Stenbolê hebûn. Kiliçdaroglu di axaftina xwe de ser encama hilbijartina dengên betal sekinî. Seçim, ya seçim yapın. Yukarıdan aşağıya seçiyorlar Ekrem İmamoğlu. Aşağıdan yukarıya seçiyorlar Ekrem İmamoğlu. Hadi bir daha seçelim yine Ekrem İmamoğlu. Niçin o zaman? Hangi gerekçe? Kemal Kiliçdaroglu bangî dadrêsên lijneya hilbijartina bilind kir û got, Erkeka girîng li ser milê we heye, pêwîst e ku hemû destxetên şil hûn daynin pêşiya me. Benim Yüksek Seçim Kurulu'nun saygıdeğer yargıçlarından istediğim, elinizi vicdanınıza koyacaksınız. Islak imzalı tutanakların tamamını önünüze koyacaksınız. Serokkomar û Serokê Giştî yê Partiya Geşepêdan û Dadê AKP Recep Tayyip Erdogan berî çûyîna Rûsyayê hilbijartinên Stenbolê nîrxandibû û gotibû bi 14,000 dengî şaredarî nayê qezenckirin. Ev qisa Erdogan ji aliyê Seroka Giştî ya Partiya Baş Meral Akşener ve hate rexnekirin. Yani bugün 15 bin oyu yetersiz bulan, seçim kazanabilmek için yetersiz bulan bir Sayın Erdoğan, evreni bir fersah ileriye taşımış bir Erdoğan'la karşı karşıya. Buradan kendisini uyarmak isterim. Bu gidilen yol yol değil. Li gorî Serokê Lijneya Hilbijartina Bilind Sadî Güven hilbijardin dawî bû, lê dema hiqûqê dest pê kir. Bervêdanên ku li Stenbolê hatin kirin wisa diyar dibe ku dê encamên qeyranê li Tirkiyê vede. Li ber vî jî hemû bal li ser vê encamê hatiye lêhûrbûyîn. Eyüp Demir, Dengê Amerîka, Enqere. Koray abimizin yanına gelecek ama. Yok. Devirecekti bizi neredeyse. Yaparım valla. Hallediyor. Güzel.